Ev der li taxa Seyran Tepe a Amedê malek ziyandîtiyên erdhejên şeşê Sibatê. Ji sê malbatên ku kes û karê hevin, 15 kes ji ber ku di erdhejê de xaniyê wan giran xisar dîtine, malên xwe terikandine û ji nebûna derfetan di malek piçûk de di şertên gelek xirab de bi hev re dijîn. Di malbatê de bav, kurê wî û neviyê wî astengdarin û debara wan jî nabe. Du malê me sê malê me bikin ser mala navkê û xwedê way serê sê meha em tê dine û dewlet me ka ji mer tişkî çarekî nake ew çavê me jî li dewletê em dê ha îro ha sibe cî bidime ew cî jî nade û xwedê em halê xwe de mane û xwedê îşkî em nakin ev xwe arêzelî me hem çavê me hem guhê me arêzelî ye yanî gule serê em ketiye zamanda de ez nikarim îşkî bikim. Dayika malê jî balê dikişîne ser helê ku ne tu hale û ji xêrxwaz û peywendîdaran daxwaza alîkariyê dike. Em sê mal, 15-16 nifûs em divî xaniyê dane, du ode û eviya metbexê. Zilamê min engeliyên xweş e. Gedê min ê mezin nixweş e emeliyatgirêya kemîk en mesîpê re ye. Tornê min nixweş e li erdê yataqlixê. Ji bo xatirê van nixweşê min, van engeliyê min. Em ji bo Xwedê û pêxember em çarekî ji me re bibînin, em hawar dikin, em gazî dikin de dengê me here dinyayê. Kurê mezin yê malbatê ferdî di hestiyên xwe de nexweş e. Li gorî ew dibêje berdewam hestiyên wî dihelin û ji ber nexweşiya xwe ya kronîk nikare bixebite jî. Ew me dibe li xaniyê xwe yê xisardîtê digerîne û dibêje. Em çû qaymakamlıqê, qaymakam ji min re got destê xwe nede eşya got axir astara yasax e. Me dernexişûn da em pê hesiya me de kir mala me kompîle ketinê disker ketinê dizî kirin tişkî tê de neiştin. Ne makîna min, ne buzdolabiya min, ne mala min, ne yataxê min, ne tişkî, ne derî pencere tişkî tê de neiştin. Şimdi em ava di halê de man, em soqaqa de man. Li gorî rapora Dawîd erdhejên şeşê Sibatê de li Amedê 4612 avahiyan xisara giran dîtine. Mala malbata gar bû jî yek ji wan avahiyan e ku giran xisare dîtiye. Weke malbata gar bû bi hezaran malbatên ku xaniyê wa giran xisar dîtine berî zivistanê li hêviya çarê nûsekî mayînde ne. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.